Temaşevanên hêja vê heftê jî wek ekîba tiştanok me rahişte tûrikê xwe me diyariyê xwe xistê me berê xwe da Ava Spî. Ava Spî girêdayî Mêrdînê ye. Me tiştanokê xwe û pirsên xwe yî taybet ji bona wan amade kirî. Ka werin em bi hev dûr bernama xwe bişopînin. Xewet be. Baştir az bê bixêr hatin. Spas tu çi çê dike? Wallahi dilê keşa difiroşim wana. Hem çê dikim hem difiroşim wana. Belê keda we sax be. Tu jî razî bî inşallah. Saxtir. Pirsa min tê. Di navê ava spî de çend tîp hene? A 5, B 6, C 7, D 8. Di di navê ava spî de çend tîp hene? Ava spî em bêjin çend heb tîpê yani çend heb herf hene? 5, 6, 7 û 8. Hefte. Heşte. Şeş o zaman. Her bijî saet xweş. Û tiştanokek min heye. Tiştanoke bi pel û strîn e. Li ber dilê bilbil şêrîn e. Çi ye gelo? Tu ye çi ye? Herî dawî zû gotinokek min heye. Şojiya, şajiya, şor e. Dikare bêje? Şajiya. Şajiya, şojiya, şor e. Şajiya, şojiya, şor e. Şajiya, şojiya, şor e. Ava Spî girêdayê kîjan navçeya Mêrdînê ye? A. Nisêbîn B. Midyat C. Qoser D. Kerboran Qey tu vêya jî nabêje ez nizanim. Ava Spî a ev e. Ê tam girêdayê kîjan navçeya Mêrdînê ye? Nizam wala ez nizanim. Tu çawa nizanî? Wala nizanim. Te heneka dike ne? Na wala nizanim. Quran te heneka dike. Na wala ez nizanim wey. Ez ji te re bêjim Nisêbînê ye. Tiştanokek min heye. Bi pel û strîn e. Li ber dilê bilbil şêrîn e. Çi ye gelo? Nizanim. Wa swalaş bile. Tamam, spas, mala te ava. Pirsa min tê. Li gor li gor herema Mêrdînê ji van fêkiyan kîjan herî dereng digihêji? A. Tû B. Mişmiş C. Gilyaz D. Gûs. Yanî kijan digihêz û? Kîjan dereng çêdibe? Dereng çêdibe. Ya dereng gwîz ew payîza paşî çê. Ne werê gorî herêma Mêrdînê ew dereng çê. Erê payîza paşî ew çê dibê. Tamam saet xweş te pê derxist û tiştanokek min heye bi pel û strîn e li ber dilê bilbil şêrîn e. Çi ye gelo? Bi pel û strîn e, striyê wê heye. A, li ber dilê bilbil şêrîn e. Ê, ca kazê ji filan bê çi ye ma? Nizane. Tamam. Şajiya, şojiya, şor e. Ti kari vêya bê şajiya, şojiya, şor e. Ê, şajiya, şojiya û şor e. Erê, sê cara. Jajiya, şojiya, şora. Jajiya, şojiya, şora. Pirsa min tê, kîjan çiya di navbera Mêrdîn û Rihayê de ye? A. Mawa B. Qerecdax C. Bagok D. Şengal. C. Qerecdax. Min dît. Qerecdax. Erê, saet xweş. Madem tu dîtî tu çima dibêjî? Ew xwe rehet bû. Belê, erê. Û tiştanoka min tê. Bi pel û strîn e, li ber dilê bilbil şêrîn e. Çi ye gelo? Û herî dawî zûgotinokek min heye. Tê sê cara bêje. Dibe? Şajiya, şojiya, şor e. Şajiya, şojiya, şor e. Em dikarin bêjim. Ez tu kelime nikim bêjim. Welatê bêjim. Şajiya, şojiya, şor e. Ka zehmet bêj ew zanî. Nizam ji bî. Şajiya, şojiya, şor e. Şor e. Şajiya, şoziya, şor e. Şajiya, şoziya, şor e. Û şajiya, şoriya, Ya çi bilew? Şora. Spas. Pirsa min tê li kîjan bajarî deriyekî bi navê Deriyê Mêrdînê heye? Yani tu de em dibêjin Deriyê Mêrdînê. Erê saet xweş te pê derxist. Tiştanokek min jî heye. Tiştanoka min ev e. Bi pel û strîn e li ber dilê bilbil şêrîn e. Çi ye gelo? Min dernexist. Bi pel e Û striyê wê heye yan û herî dawî zû gotinokek min heye şajiya şojiya şore şajiya şojiya şore tê sê cara bêje. Şajiya şoriya. Ne min fêm nekir. Şajiya, şojiya, şore. Şajiya şojiya şora. Şajiya şojiya şora. Şajiya şojiya şora. Pirsa min tê, li gorî herêma Mêrdînê ji van fêkiyan kîjan herî dereng dighêje? A tû, B mişmiş, C gilyaz, D gûz. Gûz. Her bijî. Û tiştanokek min heye. Bi pel û strîn e, li ber dilê bilbil şêrîn e. Çi ye gelo? Û herî dawî zûgotinokek min heye. Şajiya şojiya şore tê sê cara bêje. Şajiya şojiya şore. Şojiya şora. Şaşiya şoriya şoja. Şajiya şojiya şore. Şajiya şoşiya şora. Jajiya şoşiya şora. Şajiya şoşiya şora. Tamam. Te got şore. Şora. Şore. Şora. Şora? Şo şora. Saet xweş. Pirsek min heye. Di navê ava spî de çend tîp hene? A 5, B 6, C 7, D 8. Şeş. Her bijî. Û herî dawî tiştanokek min û zûgotinoka min jê ye. Bi pel û strîn e, li ber dilê bilbil şêrîn e. Çi ye gelo? Walla nizanim. Û herî dawî zûgotinokek min heye. Şajiya, şojiya, şore. Tê sê cara bê. Şajiya, şojiya, şore. Allah nizanim. Şajiya. Şajiya, şojiya, şore. Jajiya, şoriya, şoriya, şora. Ava Spî girêdayê kîjan navçeya Mêrdînê ye? A. Nisêbîn B. Midyad C. Qoser D. Kerbora. Ava Midyadê, Ava Spî ya Eydê Midyada. Tu wilo dibêjî? A. Bila wilo be. Hinek jî dibên Nisêbînê. Na Eydê Midyada. Ê kam şer bikin? Şer nakin. Tamam. Tiştanokek min heye. Bi pel û strîn e. Li ber dilê bilbil şêrîn e. Çi ye gelo? Herî dawî zûgotinokek min heye. Şojiya, şajiya, şor e. Şojiya, şajiya, şor e. Ti karî sê cara bêje. Na. Şajiya. Jajiya, şojiya, şor e. Rojiya? Şajiya. Şajiya şora jajiya. Jajiya şojiya şore. Nizanim. Bile şajiya. Jajiya. Jujiya şora jajiya. Jajiya şora jajiya. Şora. Kîjan çiya di navbera Mêrdîn û Rihayê de ye? Mawa, Qerecdax, Bagok, Şengal. Bangkok. Bangkok e, Bangkok li vir e. Di navbera Rihayê û Mêrdîn dibêje. Vê derê hinekî dikeve aliyê Cizîrê wan. Wa, nizanim ez zehf tiştê wilo nizanim. Tamam, ez ê pirsekî din bikim. Bi pel û strîn e, li ber dilê bilbil şêrîn e. Çi ye gelo? Bi pel e, striyê wê heye, li ber dilê bilbil jî şêrîn e. Strî ye. Striyê wê heye, ama ne strî ye. Pelê wê jî heye, lê ne ew e. Nizanim nayê bîra min. Nayê bîra te. Tamam, zûgotinokek min heye. Şajiya, şûjiya, şor e. Ti karî bêje. Şajiya, şûjiya, jor e. Şor e. Şajiya, şûjiya, şor e. Jajiya, şûjiya, jor e. Erê, sê cara. Jajiya, şûjiya, şor e. Jajiya, şûjiya, şor e. Pirsa min tê, pirsa min ev e. Li kîjan bajarî deriyekî bi navê Deriyê Mêrdînê heye? A. Amed B. Riha C. Xarpêt D. Mêrdîn. Mêrdîn. Amed e Mêrdîn. Erê, temam, saet xweş. Û tiştanokek min heye, bi pel û strîn e, li ber dilê bilbil şêrîn e, çi ye? Wênakê min fêm nekir dîsa. Herî dawî zûgotinokek min heye, Şajiya şojiya şore, şajiya şojiya şore. Şajiya şoriya şora. Şajiya şoriya şora. Şora. Şajiya şojiya şora. Îca sê cara ser hevdu bêj. Şajiya şojiya şora. Şajiya şojiya şora. Şajiya şojiya şora. Her bijî, spas. Li gor herêma Mêrdînê ji van fêkiyan kîjan herî dereng digihêje? Herî dereng çê dibe an jî? A tû, B mişmiş, C gilyaz, D gûz. Gûz. Saet xweş. Û tiştanokek min heye. Bi pel û strîne li ber dilê bilbil şêrîne çi ye gelo? Û herî dawî zû gotinokek min heye. Şajiya, şojiya, şor e. Wêna derbas bike. Zimanê min dilaxê ji ber wê yekê wêna derbas bike. Zaten ji bona ku ziman xurt bibe em dibêjin. Na, zimanê min pişkî ez birîndar im qeza kirî ziman ez. Tamam, tamam. Di navê ava spî de çend tîp hene? A pênc, erê, B şeş, C heft, D heşt. A va spî. Ê sê hebtên. Ava spî. Şeş. Her bijî. Belê saet xweş. Bi pel û strîne li ber dilê bilbil şêrîne. Çi ye gelo? Li pel strîna ber dilê gel şêrîne. Ber dilê bilbil şêrîne. Ber dilê bilbil şêrîne. Ber dilê gel jî şêrîne yani. Ber dilê gel. Gel jî hez dike, xweş e, bêhna wê heye. Bihar e. Zû gotinoka min tê, Jajiya şojiya şore, jajiya şojiya şore, tu karî sê cara bêjî. Jajiya şoriya şore, jajiya şoriya şore, jajiya şoriya şore, Jajiya şojiya şore. Jajiya şoriya şore, jajiya şoriya şore. Ava Spî girêdayî kîjan navçeya Mêrdînê ye? A Nisêbîn, B Midyat, C Qoser, D Kerbora. Nisêbîn. Her bijî ji te re saet xweş û tiştanokek min heye. Bi pel û strîne li ber dilê bilbil şêrîne veya çi ye gelo? Dilê wê heye, striyê wê heye. Herî dawî zû gotinokek min ê. Şojiya, şajiya, şor e. Tu karî bêjî? Şajiya, şoziya, şar e. Şojiya, şazar e, şor e. Nikarim. Ez nikarim wê bêjim. Karî bêje ya. Şajiya, soziya û yê çi bû? Şor e. Sojiya, sozar e, nikarim vallahi. Spas. Kîjan çiya di navbera Mêrdîn û Rihayê de ye? A. Mawa B. Qerecdax C. Bagok D. Şengal. Bagok Şengal Navbera ku dê de? Navbera Riha û Mêrdînê de. Riha Mêrdînê de. Qerecdax, Mawa, Şengal, Bagok. Qerecdax. Erê, saet xweş. Bi pel û stran bi pel û strîne li ber dilê bilbil şêrîne. Çi ye gelo? Û herî dawî zûgotinokek min heye. Jajiya şojiya şore, jajiya şojiya şore. Jajiya jo jajiya şore şojiya şore jajiya şojera Ka dîsa bê? Jajiya şojiya şore. Jajiya şojiya şora. Jajiya şoji Ya kurmancî. Apo te nav. Ji wîr bêjin çêtir e Quran. Gelekî spas. Spas xweş. Pirsa min tê, li kîjan bajarî deriyekî bi navê Deriyê Mêrdînê heye? A. Belê. Te wêna zanîbû? Na na min got yanî ez berê hingê zanîbûm. Te berê dizanîbû. Belê saet xweş. Tiştanokek min heye bi pel û strîne li ber dilê bilbil şêrîne. Çi ye gelo? Û zûgotinokek min heye. Tu ji telefonê derdixînî? Na ya. Şajiya şojiya şor e. Tu karî sê cara. Jiyajiya şojiya sora, jiyajiya şoziya sora, jiyajiya soriya sora. Jiyajiya şojiya şora, jiyajiya şoziya sora, şora, şora. Jiyajiya şojiya şora. Di navê ava spî de çend tîp hene? A pênc, B şeş, C heft, D heşt. Şeş heft. Her bijî, saet xweş. Tiştanokek min heye. Bi pel û strîne, bi pel û striyê wê hene. Li ber dilê bilbil şêrîne. Çi ye gelo? Herî dawî zû gotinokek min heye. Şajiya, şûjiya, şor e. Tu kar sê cara bêje şajiya şojiya şore. Şajiya, jajî yoksa şajî? Jajiya. Her bijî ji te re vala te min rast kire. Jajiya şojiya şore. E tamam dirist e. Be ez û gotinoke. Tê beje jajiya şojiya şore. Ez wêna nizanim bêjim. Tu nizane. Ya. Wele tu zane. Nizanim nizanim. Tamam apo spas mala te ava. Alen serçav. Pirsa min tê, Di navê ava spî de çend tîp hene? A pênc, B şeş, C heft, D heşt. Ava spî. Her bijî. Her bijî. Û herî dawî tiştanokek min heye. Bi pel û strîne li ber dilê bilbil şêrîne. Çi ye gelo? Pel û strîne. Herî dawî zû gotinokek min heye. Şajiya şojiya şore. Şajiya şojiya şore. Şajiya şojiya şore. Saziya şojiya şora. Saziya şojiya şora. Saziya şojiya şora. Saet xweş, spas. Û tiştanokek min heye. Bi pel û strîne li ber dilê bilbil şêrîne. Çi ye gelo? Darde ser bilbil ser darê dixwînê. Tu mûdem gul e. Belê. Xelata me malî ava. Spas dikim. Gul e çi ye? Erê. Saet xweş. Kerem ke. Xelata me. Spas. Gul e. Belê. Saet xweş. Kerem ke. Malî ava. Spas. Gul e. Erê. Saet xweş. Her bijî. Kerem ke. Malî ava. Spas. Xelata me ji bo te. Gul e. Her bijî. Saet xweş. Kerem ke. Malî ava. Spas. Hewsa destê me re diradibe. Her bijî. Kerem ke. Malî ava. Spas. Gula. Her bijî ji te re. Şojiya şajiya şor e. Çênebû spas. Tiştanokek min heye bi pel û strîne li ber dilê bilbil şêrîne. Çi ye gelo? Gule. Kerem ke. Malî ava. Spas. Gule normal gule. Erê saet xweş. Gelekî spas em dixebitin. Mala we ava. Û li ber dilê bilbil gelekî şêrîn e veya çi ye? Her bijî. Saet xweş. Xelata me ji bo te. Malî ava. Gul. Erê, saet xweş. Geyaya kulîlkin gul in her tişt. Saet xweş. Gula gula. Gula. Her bijî. Belê temaşevanên hêja vê heftê jî me gote em li ava spî nin. Me tiştanokê xwe û zûgotinokê xwe û pirsên xwe yî taybet pirsîn me bersivê xwe stendin. Em hatin dawiya bernama xwe bimînin xêr û xweşiyê di dem baş.